Em ê tev bi hev re bêjin, Emrîka! Emrîka! Şeytanê mezin tu yî! Emrîka! Emrîka! Dijminê mezin tu yî! Tekbîr! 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 Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî. Ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî. Ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Dijminê Qur'anî tu, dijminê însanî tu, Dirjînî xwîna feqîr ji zulmê re rêzanî tu, Deccalê dewrê tu yî, fitna li her der tu yî. Deccalê dewrê tu yî, fitna li her der tu yî. Milletê Qur'an rabin, xêrxwazê însan rabin, li hember zulma kufrê dijminê Emrîka bin. Milletê Qur'an rabin, xêrxwazê însan rabin, li hember zulma kufrê dijminê Emrîka bin. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî, ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî, ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî, ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî, ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Xweş dikî pêva bi dev, îşê xwe tînî li hev. Milletê jar û nezan tev didî kuştin bi hev. Xwîn rije dinya tu yî, eskerê şeytan tu yî. Xwîn rije dinya tu yî, eskerê şeytan tu yî. Milletê jar hûn rabin, bêkes û war hûn rabin. Li hember rejma kufrê dijminê Emrîka bin. Milletê jar hûn rabin, bêkes û war hûn rabin. Li hember rejma kufrê dijminê Emrîka bin. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî, ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Emrîka, Emrîka, şeytanê mezin tu yî, ummeta Îslamê ra dijminê mezin tu yî. Uyanın ey Müslümanlar zalime karşı. Cihad edin. Ey mahrumlar mustazaflar İslam yolunda. Kıyam edin. Ey Muhammed'in neferler çelik yürekli. Cengaverler. Bir adım kaldı zafere direnişte. Sebat edin. Bir adım kaldı zafere direnişte. Sebat edin. Kırılmadan eğilmeden şehadete gideceğiz. Kan ile zulmün tahtını paramparça edeceğiz. Kan ile zulmün tahtını paramparça edeceğiz. edeceğiz. Gelin hanımları, anaları, Bacıları, Allah yolunda verdiğiniz ataları, hacıları, Müslümanın direnişti mücahide, bacıları, Bitecek kutlu doğumun acıları, sancıları, Bitecek kutlu doğumun acıları, sancıları. Kırılmadan eğilmeden şehadete gideceğiz. Aliye zulmün tahtını paramparça edeceğiz. Aliye zulmün tahtını paramparça edeceğiz. Kırılmadan eğilmeden şehadete gideceğiz. Aliye zulmün tahtını paramparça edeceğiz. Aliye zulmün tahtını paramparça edeceğiz. Takbir! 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 الانتفاضة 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 الانتفاضة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gelî Müslümana hûn tev de bi xêr hatin. Gelî aşiqê Qudsa pîroz, ewladê Selaheddînê Eyyûbî, selam û rehmet û bereketa Xuda li we bê. Selam li Qudsa pîroz bê. Selam li mucahîdê Qudsa pîroz bê. Selam li temamê şuhedayê Îslamê bê, xaseten wanê ku ji bo Qudsê şehîd dibin. Gelî Mislumana, gelî xwîşk û bira, em îro wecîbekekî bicî tînin, yanî em îro emrê dînê xwe bicî tînin. Em îro ne sadece ji bo ku em alîkariya xwe ji mucahidê Qudsê re îlan bikin em li vir in. Lewra Qudus. Takbir! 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 Qudus namûsa me Mislumana ye. Qudus emanetê Rebbê me ye ji me re. Qudus qibla me yî ewil e. Qudus cihê Mî'racê ye. Qudus cihê îzzetê ye, cihê bilindbûna bal Xuda ve ye. Qudus ji me re meselekekî dînî ye. Eger ku îro tu kes xwedîtiyê li Qudsê neke, eger ku îro Ereb veya Filistînî ji bo Qudsê mucadele nedin jî, li ser her yek ji me Misilmana wacib e ku em ji bo Qudsê her wextî mucadela xwe bidomînin. Takbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Estaizu billah, İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billah. Ewanê ku ehlê îmanê ne, mescidê Xuda. Ava dikin, îmar dikin. Îro Mescidul Eqsa xir û xopan bûye. Îro Mescidul Eqsa ji îbadet hatiye girtin. Îro Mescidul Eqsa di bin îşxalê de ye. Elbette li gor vê ayeta hanê lazim e li ser her Mislimanî ku Mescidul Eqsa careke dî azad bike ji bo îbadetê Mislimana vekê. Tekbîr! Pêxemberê Xuda Pêxemberê Xuda eleyhisselatu wesselam dibê. Ûtûhû fesellû fîhî feîn lem te'tûhû ve tusellû fîhî feb'esû bizeytin yusrecu fî qenadîlihî. Dibê herin Qudsê di Mescidul Eqsayê de limêj bikin. Eger win neçin limêj nekin jî, ji bo ku di qendîlê Qudsê de were şewitandin, zeytê jê re bişiyênin. Yanî mana vê hedîsa hanê, gereke Quds daîma hurr û azad bê, ji bo îbadet hazir bê. Her misliman gereke bê tirs Di Qudsê de îbadet bikin, gereke Quds cihê îbadetê Mislumana bê. Lê eger. Tekbîr! Tekbîr! Xweda Xwedayê Xweda! Ew can ji bo te feda! Xweda Xweda ey Xweda Ew can ji bo te feda Tekbîr. Eger ku hûn neçin Qudsê limêj nekin jî, alîkariyê bikin ji bo ku limêj tê de were kirin. Eger hûn nikaribin herin Qudsê ey gelî Misilmana, Eger hûn nikaribin herin li wê derê bi siyonîsta re cîhadê bikin, alîkariyê pê re bikin. Alîkariyê pê re bikin ji bo ku Quds ji bo îbadet were vekirin. El-mewt li-Îsraîl. El-mewt li-Emrîka. El-mewt li-Îsraîl. El-mewt li-Emrîka. Gelî Misilmana, Pêxemberê Xuda hedîsekî dî de dibêje, Dibê men asbaha ve lem yehtemme bi emrîl muslimîne feleyse minhum. Çi kesê ku lê bibe sibeh û ji bo muslimana derd nekişîne ew ne ji muslimana ye. Îro muslimanê Filistîn 24 saeta ji bo azadiya Qudsa pîroz têne şehîdkirin. Pîrekên Filistîniya ji bo azadiya Qudsê cîhadê dikin. Eskerê Îsraîl dirajê pîrekê Mislimana di hewşa Mescidul Eqsayê de Destmala serê wa derdixe, wa li nav dest û piya dirêj dike. Îzzeta Mislimana, şerefa Mislimana îro li Qudsê tê perçiqandin. Eger ku em bi vî derdê hanêkê xwedî derd nebin, li gor vê hedîsê em ji Mislimanê bi heqî nayên qebûlkirin. Tekbîr! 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 Gelî Mislimana! Çima Quds kete vî halî? Çima alema Îslamê îro di vî halî de ye? Ez ê meselekekî ji we re bibêjim. 1960 tarîx, Eskerê Îsraîl di Qudsê de agir pê dixe, Qudsê dişewitîne, Mescid-ul Eqsa dişewitîne li Mescid-ul Eqsayê. Başbaqanê Îsraîlî wê tarîxê dibêje, Dibe wê şevê xew ji tirsa bi çavê min neket ez neraziham. Min digo wê di vê şevê de ji çar aliyê dinyayê Misliman wê di çar aliyê Îsraîl de hicûmî Îsraîl bikin. الموت لإسرائيل الموت لأمريكا الموت لإسرائيل الموت لأمريكا Ama dibê li min bû sibeh û ew tirs ew tirştê ku ez jê ditirsiyam bi serê min nehat. Dibê min got, Ji îro pê de min bawer kir ku em Îsraîlî em çi bikin em ê karibin bikin. Lewra me fêm kir ku ummeta Îslamê di xew de ye. Belê, Îsraîl, Siyonîsta, Amerîka, temamê alema kufrê ji bo zanin îro ummet di xew de ye, Qudsê difiroşin hevdû, Qudsê hediyeyî hevdû dikin. Eger ku ji yekîtiya misilmana tirsiya bûna, wê newerîbûna vî tiştê hanêkê bikin. Gelî Misilmana, ji aliyê dî ve ez ê du hemîsala nîşanî we bidim. Sultan Ebdulhemîd rehma Xweda lê bê. Di wextê xwe de ku dewleta wî di bin tehlûkê de bû, di wextekî zor de bû. Teklîfek lê hate kirin. Jê re gotin, Erda Filistîn hinekî bifiroşe me, em ê dewleta te ji te re tehkîm bikin û em ê deynê te jî bi temamî em ê deynê te bidin. Sultan ev cewab ji wan re got, Got heyha! Quds ne ya min e. Quds malê temamê Mislimana ye. Gava ku ez erda Qudsê bifiroşim we, ez ê çawa cewab li huzûra Rebbê xwe bidim? Tekbîr! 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 Got wellahî Wellahî eger goştê min parçe parçe werê kirin, ez yek kevirekî ji axa Filistîn ez nafiroşim we. Ama îro birênin gelî Mislimana. Îro Îsraîl Qudsê ne ji Mislimana dixwazê, ne ji serokê Mislimana dixwazê. Kî Qudsê dide Îsraîl? Trump difiroşê. Trump îro li qarşî alema Îslamê temamê Muslimana adeta tehqîr dike. Serokê Muslimana adeta qebûl nake. Alema Îslamê nabîne. Qudsê bê xwedî dibîne, ji bo wî qasî derdikeve huzûra dinyayê, adeta henekê xwe bi me hemiya dike, henekê xwe bi temamê alema Îslamê dike ve Qudsê dide Îsraîl. Tekbîr! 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 La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! İsrail lanetullah! La ilahe illallah! Emrîka lanetullah! Qudus namûsa me Misilmana ye. Em ji bo xatirê bostek erda xwe em mêra jev dikujin. Em ji xatirê ku pehînekî li kûçikekî me dikeve em qetlîamê di nav hev de dikin. Em ji bo xatirê tiştekî hindik bi sal û zemana neyartiyê bi hev re dikin. Ama îro Qudus. Tê firotin. Ama îro Qudus tê îşxalkirin. Ama îro Qudus ji bo îbadetê Mislumana tê men'kirin. Ama dengê me dernakevê. Em hala bi Îsraîl re neyartiyê nakin, bi Siyonîsta re, bi Amerîka re neyartiyê nakin. Belkî quweta me tune ye ku em herin Îsraîl bi wan re herb bikin. Ma gelo quweta me tune ye ku em bi wan re hevaltiyê jî nekin? Qena em bi wan re hevaltiyê nekin, em tîcaretê nekin. Em nikarin îro bi sîlahê xwe herin bi Îsraîl re herb bikin. Ma em nikan bi destê birayê xwe bigirin? Ma em nikan Destê xwe ji destê neyarê Qudsê derxin. Em bi wan re tîcaretê nekin. Ma em nikarine bi neyarê xwe, çima em nikarine bi nefsa xwe? Em nikarin bi nefsa xwe, em nikarin terka qolakî Îsraîl bikin. Em nikarin terka xwarineke Îsraîl bikin. Em hala tîcaretê bi wan re dikin. Di marketê xwe de, di dikanê xwe de, di malê xwe de em neyarê xwe bi quwet dikin. Em neyarê xwe xwayî dikin. Ama em bi devê xwe dibê qehr olsun Îsraîl. Gelî Misilmana Xweda bi vî şekilî neyarê xwe qehr nake. Formula qehrbûna Îsraîl, formula helakbûna Siyonîsta bi yekîtiya Misilmana ye Xweda formul di yekîtiya me de daniye. Qudus çawa hate fetihkirin ji teref Selaheddînê Eyûbî de? Çi wexta ku Misliman, Tirk, Kurd, Ereb, Çerkes bi temamê irqê xwe danîne deverekî bi destê hevgirtin û hicûmî ser hicûmî ser Îsraîl kirin Qudus ava bû. Ji ber wî qasî Çare careke dîtirê, careke dîtirê ji bo azadiya Qudsê, careke dî çare biratiya, careke dîtirê çare ku em di tişte bikin. Îsraîl, Yahûdî ji di tişta fêm dikin, ji tirsê, ji mirinê û ji birçîbûnê. Roja Ku em destê xwe ji ticareta wan bikişînin, bi wan re mal nekirin û nefiroşin, em ambargo deynin ser malê Îsraîl û ca di dua jî gava ku em ruhê cîhadê di nav xwe de zêde bikin, wellahî wê Qudus azad bibe. Ji ber wî qasî îro em hatine vir, ne ku hûn bêjin wela me wezîfa xwe ji bo Qudsê bi cî anî em diçine malê. Em nehatine gaza misilmana derxin. Em hatine ku em dersa cîhadê careke dî elan bikin li qarşî neyarê Qudsê. Em hatine hevdu şiyar bikin. Em hatine wezîfa xwe bi bîra hevdu bînin û ji vê saetê û pê ve em dest bi îşê xwe bikin, ew îşê ku Quds pê tê xilaskirin înşallah. Xwedayê Teala ji we tev de razî bê, Xwedayê Teala Qudsê pîroz bi biratiya me, bi cîhada me, bi Fedakariya me Xwedayê Teala Qudsê azad bike înşallah. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Tekbîr! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! La ilahe illallah! Muhammed Resulullah La ilahe illallah İsa Ruhullah La ilahe illallah Musa Kelimullah La ilahe illallah İsrail lanetullah La ilahe illallah. Emrîka lanetullah. Tekbîr.